محەممەد عەلی شاکر هونەرمەندێک کوردیە ناودار لاوێ بەژاری سەرەکانیە تەمەنێکی درێژ کو دگهێژە نێزی 5 ساڵی دووارێ هەلبەست و ئاوازاندا قەداندیە. بسترانە زەینەبێ کو یەکەمین هەلبەست و ئاوازێن خوا di sala 1968 da bi dengê birayê xwe hunermend Mehmûd Ezîz Şakir tomar kiriya, jiyana xwe ya hunerî dest pê kir. Milbûlûrê dixist piştî wê sala 1960 meûdê jî kirî. Eûdek mamostakî hatibû gund meûdek jê kirî wê çaxê tê bîran bi 25 werexê Sûrî. û jiyana me a hunerî a destpêkên tukarî wê tarîxê de 1960. ما دكانجي ما دس بتشكرنا هالبست وأواز 1968 هالبست ما يكم زينبي ما تشكر. محەممەد عەلی شاکر هونەرمەندێکی پربەهرەیە لێ ji ber hin astengî û fişara ku ji alî hêzên ewlehiya Sûriyê ve dihate meşandin, rê li pêş wî dihatine girtin. Li gorî derfetên heyî pirtûkek bi navê şêst awaz û awazbendek çap kiriye. هەروەها جار جاران کارێ شێوەکاریە jî dika. Dengê jî nekêm ê mamoste Mehmûd bû. Hana hinek stran hinek kevin du tî kasetê me hene tomar kirin ew ji bo wek nimûne. Ez ciyana ez nas nakim ez şaş dibin navbêna dengê min û dengê Mehmûd. Lê ên biîtîbar ez mamoste bûm û kar û pîr distên bide û berê ez bizewicim. Ez girêdayê bûm yanî mamoste Mehmûd jî serbest bû kar û pişakî de diçû yanî. Ji ber wilo carê ew stranekî çê dikir û awa çê dikirin min da wî distira. Hunermend Mehemmed Alî Şakir mîna kaniyê devera serêkaniyê awaz û stran ji hunermendên Kurdan re amade dike û gelek hunermendên dengxweş û navdar berhemên wî strandine. Rahmetî Ehmed Şêxo dor 10-12 stranê me helbestê me gotine hê bi navdar vana gewrê wek gewrê wek Zeynebê gotiye û şivan stranekê navê şivan e Gulçînê van çend strana gotine û cepê xwarizekê me hey Mustafa Xalid dengî dişibe dengê Xalî Mehmûd ew stranê me gotine birazê me Hesên Şakir stranê me gotine şerîvana Kurdî me jêr kasetek tomar kir stranê me gotine Gulistan Perwer stranek ew ez keçika Kurdî me ew ya strana me gotiye. Di jiyana xwe a hunerî de Mehemmed Alî Şakir 265 helbest û awaz çêkirine. Her wiha awazên 35 stranan ji helbestên hin helbestvanên Kurd Mîna Cegerxwîn, Melayê Cizerî, Tîrêj û Osman Sebrî jî sazkirine û di erşîfa wî de nêzî 6 stranên ku nehatine strandin hene. Dilovan Çeto, Kurdistan 24 Serêkaniyê. Bu Kurdistan bêje bilî